Xwişk û birayê ezîz, dîsa ez û fikrê min e ceribandî. Xeberê min kin têne gotinê. Gotî hûn bersiva van pirsa baş tixmî kin. Xeberê kin fikrê mezin. Pirsa yekê. Nevêje hezkiriya min zehf bedew e. Hezkirin hundirê meriya de ye. Yê te hez dike ji erve jî vexwe. Yê te hez nake bibe hingiv jî bavêje. Dil dikare kesera xwe veşêre lê çav nikare çimkî hêsir lê dibare. Ew dijminê ser te de tê lê netirse. Ew hevalê te yî dirûtiya dike wî bitirse. Xwedê rûk daye we yekî jî hûn zêde nekin. Kêleka me gele bende hene lê merî tune ne. Dinê tê guhastinê, cimet tê guhastinê, padşe tê guhastinê, welat Tê guhastinê lê meriv nayê guhastinê. Meriv xwe xwe dibe sebebê cinnet û cehnema xwe. Hebûk cinnet e, tunebûn cehnem e. Xwişk û birayê delal. Dewletîk dehe giliyê şaş xeber dide, giş destê xwe hev dixin. Kesîvekî hêsîr Gilîkî rast xeber dide lê têne hev heçar aliya va çimkî ewî kesî ve. Pez ditirse wekî gurê bixwe lê şivan dixwe. Evê dinê de wekî heywan bive merî tune. Lê merî bive heywan gelek e. Girîna baş sava zarê hemêza dê ye. Sozê hindik giraniya wê gelek e. Derdê gele derdê hindik qenc dike. Em dibêjin wekî em şiliyê hez dikin. Şilî dibare dikevne mal. Em dibêjin wekî em tavê hez dikin. Ça dive germ em diçine bin sî. Em dibêjin ba xweş e, ba tê em pencereyê xwe digirin. Zanibin, dinê de mirin ne çetin e, çetinî jiyana benda ser vê dinê ye. Çimkî bendeyî gunekar e. Heqê gunekara mirin e. Mirin jî ji dûrketina mala Xwedê hetanî hetê ye. Qisûra benda ew e wekî bende qisûra xwe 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 nabîne. Bîr nekin, ew temiyê pêş xelqê ve tine dayînê, ew ne temî ne, ewana te'n in. Bavê min timê min re digot kuro law. Wexta xeber didî dengê xwe bilind neke, zanebûyna xwe zêde ke. Bende wexta tê li ser dinê evê dinê xerc dike. Lê roj tê dinê benda xerc dike. Pê hêsrê çawa rû şûştin, zelal av tune. Xwedê tu min ji dostê min e xirab xwey kî. Dijminê xwe ez ê razî kim. Ew merivê çiqasî hebûkoyî zêde dibe, o qasî jî dijminê wî zêde dibin. Ew merivê çiqasî ilm, firsat, zanebûyîna wî zêde dibe, o qasî jî qencê wî zêde dibin. Sidqê dilê zar re baxçe ye. Çi lê biçînî wê bê. Zaf sert nîve tê bişkêyî. Zaf nerm jî nîve tê bihincirî. Xwişk û birayê ezîz. Ew bendê sava welatê xwe heval hogirê xwe tu tiştekî qenc nekiriye ewî ser miriya binivîsin bire here. Emir çi ye? Cehennem e. Emir çi ye? Eziyet e. Emir çi ye? Qewat e. Emir çi ye? Emir pêşe ye. Emir çi ye? Şer e. Nikarî bifirî bireve. Nikarî birevî rê here. Nikarî rê herî erdê re xwe kaş ke lê nesene. Her ke dixwazî bivî merî, pêş de heywanê hundirê xwe de bikuje. Kînê bixsê kesî xêr nedîtiye. Dewletî kîskê xwe dikute, kesî çoka xwe dikute. Bextê we de me. Gilî geroka dûr herin. Ewana dilê benda de. Toximê kînê direşînin, ji Xwedê û merivêt qenc dûr dixin. Soz wexta devê meriva de derdikeve, meriv dive girtiyê sozê xwe, kesî re tiştekî soz nede, herke nikarî. Xwişk û birayê delal, min dua Xwedayê xwe kir wekî dijminê min, Kêm bin, dostê min zêde bin. Roj roj hesabê dijminê min zêde bûn, dostê min kêm bû. Paşê min zanibû wekî dijminê min nava dostê min de bûn. Xwişk û birayê delal, her ke dixwazî nolanî meriva bijî, xwe riya Xwedê bigire. Riya rastiyê. Çimkî bê Xwedê emir jiyan tune. Ma xatirê we bimînin xweşiyê de.